Em ê li Vienna bimînin û vê carê serbest ne carî yek ji girtiyên komkujiya Amûdê ew jî ji Vienna bi me re birêz Serbest bi xêratî vê bultenê û cejna te pîroz be. Birêz Serbest wek gotê zanîn tu yek ji girtiyên ku beriya komkujiya Amûdê dest pê bike gelo tohmetên ku li ser te hatibûne sepandin ji aliyê rêveberiya PYD ve çi bûn? Hela û sehla bû û xêra Xwedê li te bê û cejna we gişa pîroz bê û destpêkê rehma Xwedê li şehedayê Amûdê bê û li şehedayê Kurd û Kurdistanê bê û şehedayê Sewra Sûrî giştikî bê. Bravo ez yek şivanê ê wek te got ez ê girtî bûm ji ê ewilî roja ewilî dê tuhma me li di hepsê dê tiştek tuhme li ser me tune bû li ji derve ji xelkêr digotin evana ticarê heşîşên ê muxederatane Ême li hindir di derba tehqîq bi mer kirine, hatî ji mir pirsin dikirin ka hûn tensîqî perê we ji ku ne, kî de'ma we dike, Ebdullah Fethella Golan çilo de'mê dide we, di kîjan riyêr digê te, ême tihma min di hepsê de ji mir digotin çima tu mewadê îxasê tîne di riya Fethella Gulan re û avaya tê cemaeta Fethella Gulan û te destê xwe dayê hinkên şaş Êk dijminê qediya kurdî û dijminê kurdayî. Min got bravo Fethella Gulen kî yê yanî ez neve van nas dikim tu tişt naşimir dibêjê. Got min ne ne pê bihîstî ne tiştek. Ez dinerim miletê me ketiyê tengayê dê û rê şêr vebûyî got ez van mewadê îxasî di riya Tirkî re bînim û diselimînim Cemîya Amûdê. Ez dirim ez bes wesîtim ez tînim cemîyatê xeyrî stîlam dikim ji munezemata ez stîlam dikim ez tînim didim cemîya Amûdê eleqeta min tê tune yê ez ji destê vê cemîyê digirim didim destê vê cemîyê û ew diweziînin. Ez ne Fethella Gulen nas dikim û ez ne kesî Erdogan ya nas dikim û ne teamila min î siyasî bi van tişta re hene hûn xwediyê qediyê û hûn ban dikin û hûn dibê em qediya kurdî di dest me de yê em bendî we nin got hûn hel bikin ji 80 Ji 70 80 de heta ana hûn divê vayî salek û di doyê em ê ku perçê Kurdistana mezin ava bikin. Em jî çavê me li devê riya we yî we xortê me bi hezara birin we şehîd dan. Em aciz nebûn me digot hûn ê li pêş me re welatekî çêkin. Li vê dekê tu hatî tu min xayîn dikî û tu dibêjî. Belê birêz Serbest piştî ku tu ji zindanên PYD'ê derketî û te bihîst ku şeş kes ji Amûdê li ser destên PYD'ê ji şehîd ketine û got ew kes jî ew xwepêşandan û ew girava birçîbûnê ya ku li Amûdê hatibû lidarxistin ji bo te û hevalê te Welat û Dêrsim hatibû lidarxistin. Gelo te çawa pêşwaziya vê nûçeyê kir dema te dît şeş kes ji bo serbestberdana we şehîd ketine? Wallah min nebihîstibû di hindirê zindana wan min nebihîst. Derbkê li ber guhê me ketin û me şakir. Belê min ji te gotim got dema te hatî serbestberdan. Dema ez berdam ez derketim û min ev tiştaya bihîst Wallah elazîm min li wê de jî got û destpêkê ez çûm ser mezel û ez çûm ser gorê miriya şehîdê me yê ku ji bo xatirê me hatin kuştin min got xweska deqa ewilî got ez kuştibama û tilîkek ji xortê me necerihîba û birîndar nebaya Em derdiketin, em pêşkeşiyê de girtin, me digot bera gula ewil li me keve û em nahêlin bigê xortê me. Û heta vê rojê ez tim dibêjim xwezka ge ez bama û tilîka ji xortekî ji xortê me necerihîbaya û kes şehîd neketa û ê şehîdê ewil ez bama. Bes mixabin xuyayê nesîbê me wilo bû. Ewana çûn rehet û çûn cem Rebbê xwe bes em man di vî ezabî de û di êşa wan de. Bi Xwedê hek ew derbkê mirin em rojê sed derbî dimirin û bilexes heta ana Got gi tiştek ji terefê PYD'ê derneketî elesas birê me ne bi rastî ev ne tibiran û birin xayîn in bilexes qiyadat îhtîram ji şuhedayê wan re ev xortana xwîna xwe didin ji bo xatirê qediya xwe bes çi kesê mesûlî di destê wî de û çi kesê qiyadî evaya xayîn û dijminê miletê xwe ye û dijminê qediya kurdî ye û heta îro jî tiştek ji qediya kurdî re nekirin û tiştê dikin giş dijî qediya kurdî ne. Em bi hêvî ne ev qiyadana hişê wan bê serê wan û vegerin ser riya rast û ser kesê biratiyê bi ra biratî bi hevdu Belê birêz Serbest piştî çar salan ji vê komkujiyê çi ji vin wan rojan yan ji wên komkuj wê komkujiyê di bala te de maye û ji bîra te nare? Welleh ge her ez sûretekî ji van xorta dibînim ez dibê wê ana evaya giyaba bê çi merhelê wê çi xwendin kirbaya, wê sibê çi ji welatê xwe re kirbaya, ku wê textor derketa, wê bi nexweşê welatê xwe birîndarê wan derman kirbana, ku muhendisek baya wê ev welataya ava kirbanaya. Yani ê pir rehma Xwedê li her şeşa be bes ê pir ez li ber xorta diketim ku sibê tiştek ji vî welatî re kirbana. Wek min ji te re got mirina wan xisaret bû ji miletê Amûdê û miletê Kurd giş rê. Ev em derdiketin ji bo em heyatek xweş ji vanar biemînîn em ji ne ji bo xwe derdiketin. Me digot ev ê ginih bên bera heyata em tê dieyşîn û ciyana em tê dieyşîn bera ev xortê me nebînin xortê ev ê nihatî Bera xwende bin, bera zane bin, me nizanîbû em ê vegerîn felsefa Apo û ku nizanin di herfa şev dûr derxin û nizanin di ştexaliya bêjin. Erê. Belê, Serbest Necarî yek ji girtiyên Komkujiya Amûdê ji Vienna gelek spas bo dem û beşdariya te. Spas bi ji bo we jî û dîsa jî em dibêjin rehma Xwedê li şohedayê Amûdê bi û çi şehîdê ê ji bo qediya Kurdî û ji bo miletê xwe tê şehîdkirin rehma Xwedê li gişa be. Belê, spas. Spas ji bo we ji qenata we. Hello.